Êvarî baş bînerên xoştivî televizyona Badînan. Xoşhalîn digel dayîne ji bo pêşkêşkirina xelekeka dîtir ji bernameyê Êvara Badîn. Hêvîdarîn bişên xeleka evrokê ji da xizmeta hewayên berêz bikin ji ber ku hûn ji xizmeta baştirîn. Wek ya diyar bernameyê Êvara Badînan lê her xeleke xwe li babetekê dikete xudan herwesan gengeşe di nava min û herwesan mêhvanî û herwesan peywendiyên hewa da durist dibîtin. Dê xeleka evroke da dê babetê me girêdayî bîtin bê karê rêveberiya veterînerî ve kar û çalakiyên wan çi ne han rewşa bêjin ya giyanewera herwesa rêveberiyê van qeyd û mahiyê da çawa bû. Bo vê çendê jî me bi vê ferdît em mêhvandariya Doktor Diyar Teyib rêveberê rêveberiya veterînerî lê bike. Demê te baş mamosta bi xêr hatî. Zor spas demê em ya baş bîtin û êvareka baş hemî xelkê Badîna û her kesekê me dibînî televîzyonê. Zor te mamosta. Belê bînerên hêja hîn daxwazkirinê ji bo peywendîkirinê li ser wan ji li ser şaşê diyar bin bo hindê her pirsiyareka hewa bîtin derbarey rêveberiya veterînerî yan ji yan ji her tiştekê hewa hebîtin bi rêka peywendiyê bigehîne me em ji dê arasteyê mamosta herwesan ew ji dê bersiva hewa dedin. Mamosta Diyar tu gelek xêr hatî. Gelek spas. Belê. Kak Diyar destpêkê berê em nav hindek babetên hestiyar de em li destpêkê dest pê bikin bêjin şêweyê giştî giyanewer yan jî bêjin rewşa rêveberiya hewa veterînerî lê Duhokê çawa ye? Belê. Taban zor spas babetekê gelekê cihê xwe de mirov nît. Taybetî ku Herêma Kurdistanê giştî qeyraneka aborî de ya ne çavrêkirî bîtin. Zêdebarî hindê ku sistemê karkirinê yanî sistemê rêvebirinê li Herêma Kurdistanê pir ser hikûmanî yanî ser hikûmetê dikir. Tixê van du borî de ew çende bû me diyar bû ku lawaziyek dikevî barayê hikûmetê wê çend hanê kar tê kirin ser ew xizmetê di hikûmet pêşkêş diketin. Rêveberiya veterînerî êk ji wan rêveberiya temamen pişt besta wê ser ew piştevaniya ew hikûmet bû pêşkêş ketin dabînkirina va dermana da dabînkirina kerest û pêdiviya taqîgehê da dabînkirina stafî da yanî va tiştê te hemî bi rastî girêdayî hikûmetê ne me çi hatek nîne bi dirista hîş rêveberiya me pê dianişî cê wan xizmetê te pêşkêş dikin pişt bestê serîn ji ber hindê jî tî midê borî da em jî wekî zorbey rêveberiya tenê em tûşî neşiyan ku tu plana xwe bi dirista hebînî yan jî tiştê te pêdivî bi cih bînî dirist bikeyne ve. Ev sale da yanî bi taybetî ew tişte herî pitir li rêveberiya me peyda diyar û li çendîn dîdarê televîzyonê rojnamegeriyê jî da min îşaret da ku êdî rêveberiya veterînerî û ta astentir jî wek wezareta çandin êdî neşêtin ewan îlzamat û wan erkê berê nûke li ser milê hikûmetê kê dezgayekê xizmetên veterînerî pişêtin diristahî bi cih nîtin. Ji wan a dabînkirina vaksîna yanî vaksîndana heywan yan jî dermankirina wan êdî lawazî ketê. Ev sala da me ew vaksînê vî taybetî bo nexweşiyê mîna tebekiyê, nexweşiya ta'ê heta nexweşiya nexweşî wekî taya xwînberbûnê, wekî nexweşiya kulka reş, wekî nexweşiyê dî me yê tên em neşkine bi diristahî derheqê wan de rabîne. Em ê hewl dayîn pirêka wezaretê û gihandina pêzanîn û encûmenî wezîran ku babetê veterînerî yan jî xizmetê veterînerî û dabînkirina vaksîna û dabînkirina dermana têgihiştina siyasetê de hikûmeta Herêma Kurdistan saxlemiya heywanî û saxlemiya mirov yanî mirov nêzîkî êk dike dê êk saxlemiya heywanî berhemekê saxlem didete mirovî û berhemê saxlem û aboreke saxlem delîvê karî peyda dike asoteya xorakî peyda dike. Şilayekê dî ve nexweşiyet heywanî û silametiya heywanî têkilî ser civakeke saxlem dike. Maka nexweşiyet hevpişmeye tên ev têne veguhastinê ajalî bo mirovî ji heywanatî bi rêka rasta û xwe ya rasta û xwe cê xwarinê berûbûmêt heywanî jî têkel li gel berûmêt wan digihine mirovî. Wate dema te me heywanekê saxlem bîtin her me aborek jî saxlem dê hebîtin û heman dem de me civakek jî ta ra dekî saxlem bîtin. Yani wek zanîn pitirîş 200 êşê teyn mirov pê tûj dibin ji hokêt wana yan ajalî ne yan jî ne rasta rêka ajala têne veguhastinê. Ev yanî em hewl deyn wê qenaetê bi hikûmetê çêkeyn wê qenaetê vakê te dan bi kertê veterînerî tişê gelekî giring e muhîm e. Hêvîdarên ku hikûmet wî tiştê henê bi diristahî têhîtin bo mirov wextê nes bîtin tu ku wî hebîtin yan jî nesax bîtin vaksînê pêdivî te danin heman tişt heywanî jî da valatiyek çêd bîtin. Ma vaksîn nebin derman nebin wê gavî her tiştekî metisî da heywanetî da çêdin rê detin. Taybetî ku ev rûke. Herêma Kurdistan sinûrê vekiriye ten gel welatê Îranê, gel Tirkî, gel Sûriyê vê dimahêkê û li vîneka yanî ne ya çavlêkirî ne ya zagon li ser tête kirinê ne me wek dezgahekî veterinerî ne hikûmetê bi giştî neşêt evê li vîna heywanî rawênê dinya sinûrdar ket. Ev çend e tu warê nexweşiya de metirsîtirîn zahîreya ku çêbît nexweşî lê peyda bî. Yanî gelek opsana heye nexweşiyek li Îsraîlê çêbîtin dê çite Sûriyê bi rêka Rojava dihête vêrê li vêrê dihêt çite Îranê li Îranê çite Pakistanê û heman dem jî wesa de bîtin ji bilî Iraq xwe jî nike welatek sinûrê bi rastî divekirî ne neşên zal ser redekî Herêma Kurdistanê wê qiwarê de yanî êdijîtin ev hemî metirsîn e ser saxlemiya heywan. Belê. Dur derbarey rewşê me behs kir û her wesan bêjîn kartêkirin li hewa jî hat kirin. Erê gehiştî asî ku arîşe ji vê çenda henê peyda bibin? Nisbetî me arîşe dema peyda ew wextê heywanat nexweş dibin û ev çende yanî rî detin. Nexweşî di nav heywanî de ya hey, nexweşî di nav heywanî belav bin. Me curek ne êk cur me bes tê de heye, me hinde curê di nexweşiyayê teyn. Deverê bi xwe yanî ew nexweşiya lê dixwe cihin berdewamiyê teyn. Ji ber hindê jî em Plana dirist ew e ku em berdewam salane wan heywanê xwe vaksîn kein. Her salane vaksîn kein. Ev bo hindê ev nexweşiye negirîtin. Dema me pê çi nebî vaksîn ken wî demî heywanê me hemiyê muerez e ku ew nexweşiyê bihêtê. Nexweşiyê heywanê jî yanî xelkê me baş dizanin. Veguhastina wan nav heywanî de bi sanahî ye. Ajalê dete ajalî, dil gel goranê derkevîtin, gundekî çite gundekî, bazarên evrûke meydanê heywanî hemî yanî cihekî gelekî xweş e ku nexweşiyê heywanî lê pêne veguhastinê. Ji ber hindê jî dema vaksîn û planeka dirist nekin hemî gava metirsiya hey li ser heywanê me. Metirsî li ser ajalê Kurdistanê, metirsiya li ser aborê wê, metirsiya ser çandinê. Yanî her kesek ibro ke li herêma Kurdistanê zanîtin ku çandin dîsna kî ye. Êk bo asayîşa te yanî em parastina emnahiya te girêdayî dabînkirina xwarinê de ye. Kurdistan ve yanî ketina vê pê girêdayî bi jiyara gunda ye, jiyara gunda nîveka wê ajaldarî ye û heywanî ye. Delî karî di hemî muessesata, di hemî cihetê di xede de pitirî delî vê dikarî li çandinê ye teyn. Çandin ajaldariyê û yê wekî zêdebarî pîşesaziya çandinê yanî sînaatê ew ê girêdayî zîraetî ve ku me Kurdistanê em gelek gelek paşkeftî ne tu wê de. Ev hema mecekê mezinê delî vê dikarî ne. Taybetî bo xudan genca, taybetî bo wana xudanê bîroke hebin, ew ê di aborî jî de çend vî barî de şikene. Belê. Doktor eger em bihên ser beriya hewa biaxivîn, bijîn rêveberiya hewa jin tayê Duhokê çend tayên dî hene li dewrûberan? Rêveberiya me sîstemekê yanî keziyetek tê de heye. Me rêveberiya ku heye li senterê parêzgeha Duhokê û me bingehê di veterineriyê teyn li hemî qeza û li hemî naha û li hendek komelgehê Duhokê yê tene. Jimara dibine 24 bingeh. Ev bingehanê ew xedematê pêdivî bo xudanê heywanatî pêşkêş dikin. Ji bilî wan xizmetê girêdayî serjêkirina heywanî, ji bilî wan xizmetê girêdayî dîvçûna bazarê, dîvçûna kargehê, karê berhemê çandinê yan jî berhem ajaldarî. Dîsa me tînê em bêjinê mehacir, kerentîn me yê ten li Birahî Xelîl, pêşa bîrê. Me du kerentînê dî hew li Iraqê me yê vê fetreyê tirawistandî me kerentîka hê li Alûka. Yani ev moekê bêjin wehdat yani yekaya hemî girêdayî beriya me ne ku li senterê wê li parêzgeha Dûr. Belê. Tor eger em bihên sakenê wekû pêzanîn gehiştiya min her sal hewa kongre kê fîternerî dana û hewa rêxist û hewa birêve dibir. Lê wekû pêzanîn ew bêjin eve du sal kongrê henê ne birêve birin. Erê eger çi ye? Belê. Men ev sala 2010 e me hewl day ku me kongrekê veterinerî, xizmetê veterinerî li parêzgeha Duhokê em xwe bikin. 2010 em şiyan wê kongreyê bikin, 2013 şiyan. Qebûl bû 2016 ya me kongrekê wesa bes diba. Yani ev qeyrana heye ya darayî pitir tesîr li hindekî re şiyan peyda keyin. Her çend em ê wan hewla ve gel hindek kompanya taybet em wê piştevaniya keyin kongrê henê berdewam kive. Bes me destê karê komkirin û karê rewşenbîrkirinê, karê gihandina peyama xwe ya dirist me neberdaye. Ji hindê jî ev e çar sal e roja alayê Kurdistanê em dikeyne rojek bo rawestan nexweşiyê pele were li parêzgeha Duhokê û par jî yanî 2015 li roja alayê me pitir sed kesa gazî kiribûn, me behs nexweşiyê pele were û mirîşka dikirin muhafiza Duhokê, çend zer û ziyan jê çêdibin, em dê çawa şên wan zerar û ziyanê te he kêm keyn, netîcê hindê ku em nexweşiya kêm keyn, dê çawa mirîşkeka saxlem peyda keyn û me. Hindek layên akademî û hindek kompaniya taybet kirine şirîk hevkar digel xwe de. Ez bawer dikim ev sala jî dê me em dê şên çalakiya he encam deyn. Ji bilî hindê ku girêdana mîk Fransa û ev tiştê henê ji bilî betek em bêjin rêandin jiyan mîdya îstîfadê jê çunku komeka mezin a pêzanîna tu wêrê te tê de dariştin. Ev te cihek bo standinê, cihek bo bîrkirinakanî, cihek bo gandina karê xwe yê baş yê berî nûkete kirî bikey, tek yan jî dîtinek bo misteqbelî bikey ev e û me li ser hindê şikir ji wan komsel me me hewl ku wî tiştê hev cih bînîn. Lê ew tiştê li Herêma Kurdistanê heye. Yanî wî desthilatê, wî biyavê berfirehê Kurdnê nade te te. Tu parêzgehekî sinorê xwe tu yê serbixwe sema di karê xwe yê darî de, di karê xwe yê darayî de tu yê serbixwe nînî. Tu yê girêdayî Hevlêrê ve û Hevlêr jî gor hikûmeta li wêrê, wezareta li wêrê her tiştê bî tu yê ku di rêka wan de bihêtin. Weve bi rastî yek ji wan hokara dest û pê girêdayîn. Nahêlim diristahî yanî rêveberî em li wêrê. Ew geşa me pê dikin, ew cûrê xizmetê bi diristayê em şên bine hewlatiyê xwe yanî ajalda xwe dikatin. Belê. Doktor Zivrîna babetê xwe peywendî digel me de hene. Kak Ebdullah digel min de ye. Fermo. Belê êvar baş. Êvar baştir û xweştir Kak Ebdullah. Xêr tamê zanî. Zor sipot e. Kak Ebdullah. Belê min du pirsiyar hene. Fermo. Elbet peleverî giyanewera pirsiyarek erê bû çew ci sîka heywana ci heywan tena ci giyanewer tena kirin û firotin û serjêkirin. Erebûtê cihê bi şêweyekî beralix tê narjêkirin. Bo çi cihekî taybet bi nivê çavdêriya tîmê saxlemî nayê serjêkirin. Ji bo çendê ku ev genewere bêne pişkinîn. Belê û pirsyara duwê jî helbet mirîşk yanî mêlokê mirîşk yanî hindek cih dî çî dibêjin mêlokê mirîşk bi qedexe ne. Hindek cih dî çî eleniyê difiriştin yanî kes nagihîştin ku kî dirust e kî xelet e. Nizam mamosta te pirsiyarên te gihiştî. Belê. Zor spas bo peywendiya te kak Ebdullah. Xoşhal bûm peywendiya te. Belê mamosta derbarê pirsiyarên kak Ebdullah te çi bersivek heye? Belê spas kak Ebdullah azirandina babetekî gelek gelekî girîng her yê saxlemî ye ew babete ye û her rewşenbîrî û yasayî ye jî. Serjêkirina heywanet bêjin nav cervanê de an nav şaristaniyetê de Ser û sîmayê xwe yê yasayî yê hey, divê ku ew tişt bihête berçav, wergirtin. Yanî virûkê wextê tu li bajarekî wekî Duhokê dijî, ne ku tu li gundekî jî îhtîmal e sê çar malek tê de hebin. Ji ber hindê jiyana medenî wan jiyana stanî pêdivî hindê ye ku serjêkirina heywanê jî bi şêwakê yasayî û yê li dîf rênmaya bît. Bo hindê jî ev goştargehê teyîn li parêzgeha Duhokê yê cihê tindê ne ku serjêkirina heywanî lê çêbît. Ew tiştê cihê daxê ye ku çêdibîtin. Li gelek cihê kirîn û firotina heywanî, li meydanê heywanî. Xelkek îstîxlala hindê diket, heywana li wêrê ser diketin, ajalê li wêrê ser jê diketin ev e. Xelkê me jî wesa hizir diketin, bi taybetî ew ê di xelkê xêrê çîtê yan jî bo qurbanekê çî wêrê. Wesa dibînin ku eger li wêrê bête ser jêkirinê baş jî bînte ber derê mala xwe ser jêketin. Bes pêçewanî vê çendê hemiyê. Êk ne ji layekê saxlemiyê ve û ne ji layekê qanûnî ve ev diyarda henê ya dirist nîne. Yanî daxwazîn xelkê xwe yanî ew ê al jî hebîtin heywana tebeşê rêka goşt firoşa ajalê wana li ser birxana pête ser jêkirinê û ja paştir dê bi wan hête ber derê malê wan yan jî ew jî diçin dev wan goşt firoşa peyda kene ve. Nisbetî mirîşka jî heman heman babet e. Serjêkirina mirîşka li cihê taybet destîrdayê teyîn. Ew diyar da kak Ebdullah behs lê diket yan her kesekê dî bîtin berçav dît bîtin. Firotina mirîşka ser cada firotina qedexe ye. Ji layê yasayî ve qedexe ye. Kargêriyê devera jî vî tiştê hezane gelek cara pêrabûna dijana dikin. Bo vê çendê jî ev rêka bo hey ku tiviya ku ew ew mirîşke tel Serbixana yan jî li goştargehê di mirîşkayê taybet êne serjêkirin. Vê dîmayekê jî Lijna Bilind ya Saxlemiya Giştî li Parêzgeha Duhokê rêka dayê hinde cihê taybetê te ji dervey sinorê bajêrvaniya rêya bû ku mirîşkê di Xomal, mirîşkê di meyê Duhokê li wêrê bihêne serjêkirin û li bihêne paqijkirinê û xelk jê tişt wêrê bikirîtin û vê dîmayekê me tiştekî dî jî yê başê kirî me rêka daye wan Kesê tenê vêt mirîşka li wa destîr ser jî wê mirîşka xwe ma qiş kirî ya bijîn bînê te di nav bazarê Duhokê de li cihê taybet yan marketê taybet tu wêrê de firoşîtin. Yanî hêvîdarê me yanî wek peyameke vî tiştê hevzanîtin dema tu çî ajalekê xêrê bîtin yê qurbaniyê bîtin li cihê heywanî tu dikirî û tu li wêrê ser jê tu jî harîkarî ku karekê neyasayî bête kirinê. Zayden tu harîkarî ku karekê neyê saxlem pirê ve biçîtin. Heman tişt girêdayî pela were ji yanî daxwaza min ji xelkê me hem ya ew e. Ku bi rastî vî barî de tarîkarî heytê de bin. Ev yasa danan mecmuekê kesa danay xudanê di vî welatî ne. Ew dibînin baştir e ji ber hindê jî kire yasa û bi rastî jî wasa baştir e û çêtir e jî heywan taybet bête serjêkirin heywanê li cihê bê ser û ber neyête serjêkirinê. Nisbet mêlakê di mirîşka gelek cara sebet ser vê hatiye kirinê mêlak mirîşka bi xwe ya biyanî bi taybetî ya hatiye qedexe kirin ji layê rêveberê giştî ya me û ev e demekê dirêj e em li gel saxlemiyê û li gel cihetê diyet çi asayîş bî çi çavdêriya bazirganî bî li ser vî babetî şûl dikeyn û her kesek mêlak vê hebîtin û muletê dirêt înana jû nebîtin wek kesekê serpêçkar te seredê tête kirinê ev e muxalifê telîmata muxalifê yasayê şûl diket nisbetî mêlaka me ya xumal mêlaka çi dihûkê bît çi mêlaka Hevlêrê û jî bajarê diyê Herêma Kurdistanê bin, mike wana nisbetî me yanî rêya bo hête dan û têne gotinê li bazara me yê dûk. Belê. Doktor boçî kargehê xudankirina mişka me bêjin li parêzgeha dû hên lê bêjin yê serjêkirina wan me nînin yan an jî heger hebin kêm in yan jî li dewr ne. Belê. Eva hanê bo çi dizivirî? Eveş taban kêmasiyet kertê pelewera li parêzgeha dû ew e ku bazinê timamkerêk yanî çawa te Proje û tehanet û mirîşka lê xudan key tu ya ku timam kera wê ew bîtin ku te cih kilêk lê ser jê key. Duhokê warê serjêkirinê de lawaziya êk tenê êk cihê hey ku serjêkirin yanî goştarî heka mirîşka lê hebît ew jî ya li devera Roviya. Nuke biraderekê hewl dete li rexê Baedirê êkadî çêketin. Yanî hêvîdarên ev hebûna van her duka û li gel ew herekat bazar de çêdibîtin hindê êdî xelk hindek ji berhemê me yê xwe dest bikin rexbet ser hebîtin. Ez bawer dikim sebebekê dî yê serekî heye ku yanî mirîşka me ya serjêkirî an mirîşka qerisî ya dihûkê di bazarê de nebît ew e êk jî giran e yanî bihayê wê hinde cara du qîmetî yê Barazîlî ye. Ev e şilayekî ve şilayekî ve xelkê me yanî têgihiştina wî ew e ku mirîşka tê vê reklama tê kirinê û xelkê etê bû diketine ve wesa pê dihesît ku Mirîşka Tirkiye filan welatî îhtîmale şiya me çêtir e. Yanî bi rastî ev e evan her du ez bijim hokarê serekî ne. Lê kirî ku di nav sîka Duhokê de, di nav sîka Xumal de mirîşk me gelek serf nebîtin û wextê ev tişte çi bît wê gavê ew serbirxana ku me êk tenê jî hey ne duristahî yanî kevîte karî ku gele roja îhtîmale gele hemaya betal e di karî de nîne. Duhokê wek pê zanîn yanî pitir ji 250 proje destîrdayet mirîşkayê teyn. Ku ev e mirîşka em bijîn ya goştî berhem tînîtin. Du projet mezin yê berhema hêka nûke li Duhokê diketîne karî. Ew hêka xwarinê de dikin. Yanî Duhok pîverekê asayîşa xwarinê ger em lê bikeyne ve dibîtin taradekî gelekê baş. Pêdiviyê nav xwe yê dixwe yê dezgeha Duhokê xelkê wê li gel wan awarê nav de jîn ji goştî û ji hêka dibîtin yanî em bişên dabîn kin. Eger ne nûke di xîlalê demek de. Belê. Doktor eger em bihên bi zivrîne vaksîndan. Vaksîndana giyanewera eger em bihên sekinê te te wasa amaje pê da ku lawaziyek dibêjin eger dermanan de hebîtin yan vaksînê de hebîtin. Erê şiyayne hetan û ke ew giyanewerên pê vaksînê heyîn vaksîn bikin? Taban ev e pirsiyarekî cihê xwe de ye. Êk dema tîmê veterînerî çin seredana her gundekî dikin. Êk hemî gund yê harîkar nîne ku Li gel wa tîmê tenê. Ji ber hindê jî baştirîn halet de wî gundî îhtîmala 90 sedê em şên ji wan xelkî wan heywanetê tu wî henê ajeldara bi şên vaksîn kin. Ev e ji rexekî. Rexekê dî ve gelek gund me yê teyn û gelek cih me yê teyn heywan xudan kirin lê heye tîmê şên bigihinê. Û êk ji wana jî yanî zahîraka dî jî yanî girêdayê her çendê babetê koçeratiyê. Xelkê li parêzgeha Duhokê pitirî şeş heft heyva da hema li parêzgehê derveyî parêzgehê netîce çerwanê. Di wî middê hede di wan şeş heft heyva da me komeka vaksîna tiviya ku bû pêtenan em neşîn bû danîn. Yanî ew heywanê hazir nîne wê gavê li wêrê û em ne dîfan bikevîn biçîne zma yan jî biçîne deştê vaksînê bû danîn. Ji ber hin yanî em hemî gava dibêjîn li baştirîn haletê me li baştirîn haletê me em şiyayne heta 85 sedê ji heywanê xwe vaksîn keyn û parên. Babetekê dî hey pitir ye yanî ilmî ye yanî xelkê me jî yanî ew bi taybetî xudanê wan li ser agedar bin. Dema te sed heywan hebin û me her vaksîn kirin mana wê nîne her sedê te nexweşiyê nabin. Belku ev sed ajalê te heywanê te bergiriyek bû peyda. Ku eger nexweşî bihêtê şên xwe li ber girin. Ji ber hindê jî wextê nexweşî têt nav aj dikevîtin dibînî ji ew sadê parastî 5, 10, 15 dê tûj bin, dê nesox bin, dê kevin. Ev e yanî tiştekî gelekî normal e û tebîî ye û zanistî ye jî ku vaksîn neşêtin 100 sadê parastina ajal getlî giriyê digirîtin ku ziyanê tu yê mastir lê nebin û berfirehtir lê neyet ew nexweşî ye. Belê. Doktor eger ez barim li destpêkê jî te amaje pê da ku bêjin hindek nexweşiyên heyn ku ji giyanewerî têne veguhestin bêjin bo mirovî jî. Erê hing çawa şiyane regiriyê li vê çanda henê bikin, hing çawa şiyane hacizekî bidanin navbeyna van nexweşiyên henê yê têne veguhastin ji giyaneweran bo mirovan? Rastî yanî bo me jî wek hikmet û wek civak jî tehediyeke gelek mezin e. Tu bişê van nexweşiyê ten yanî kêm ke yanî ziyana wê kêm ke yan jî heta hedekê eger tu bişê nehêlî. Bo vê jî yanî komeka siyaseta tê te bikarînan. Siyaseta nû wek rêveberê ve têne bikar tînin vaksînan. Me hinde nexweşiyê tên wekî berniyas bi nexweşiya Brusellayê ku li parêzgeha Duwikê mirov jî tûj dibin û heman me ajal jî heyî tûj bîtin. Vaksîn dan ev ji sala 80 were yanî parêzgeha Duwikê wek laneka giştî hingê di bernameyê gaz beramber xwarinê de ev vaksîn hate dabînkirinê. Nûke em pirêka yek çipka çavî bo heywanê emrê wî sê heta şeş heye de ew çipke bîtin heta jiyê wî heye ew yê parastî bî tij bişiyê. Ev rûke yanî netîce em ketîne heyran ew vaksînê heb dirista hîmenî ne. Xelkê me ajaldarê me hişt ew we'î ew seqafeta çê nebûye ku xwe daxwaza vî vaksînî biketin. Her îtmîda ser hikmetê û dîv çûnê û gelî xelkîna werin û ev ê muhîm e û bi xwe re ev e hatin belaş vaksîn jî belaş e heta yanî me şiyayîn van çend salê di borî de vî tiştê hevkir. Ber hindê jî wek siyaseta ewlî ku ew e ku em vaksîn danê bi cih bînîn. Ev e ku hevdem gel de bît yanî paralel gel de bîtin babetê hişyarkirina xelkî, babetê rewşenbîrkirinê ser van nexweşiya, babetê ajaldariya nî, ajaldariya pêşketî, ajaldariya zanistî ku em wekên xelkê me dema serî gel ajalî dikin wesa wesa serederî çê bît ku nexweşî bûyî nehêtin. Heman dem de parastina wî wî alî ji wan nexweşiya dibîte hokarek ku ew nexweşî nehêne veguhastin bo xelkekî ku wan berhema dixwin bi taybetî nisbet şîr e û panîr e û qaxin ku ev e yanî ji bilî pîstî lîhirî evan hemiyan nexweşiya vediguhêzin. Ji ber hindê jî ez bawer dikim pitir babet e yanî ji rasta babetekî ilmî ye bes heta ev zanistê ev ilmî henê bi nav civakekî de dirist cihê xwe bigirît em pêdivî rewşenbîrkirinê ne û ev rêniştina henê êkî ji wan amraz e. Kareke tu bi şêy peyama xwe bigihîne xelkî, xelkê me diviya ku bizanî te hindî ji we pêtin. Serederî kirin gel heywanê, heywanê saxlem diviya ku ê cida bît, têkelî heywanê dî nebît. Mirovê nesax naçê biçine nav heywanî de. Mirovê meşakilê menaî hebin, yanî bizanî menaeta wê yekî me naçite nav heywanî de. Ji bilî ku em yanî mewzû ku tirsa tu tu nexweşiyê ji heywanî ve veguhêzî heman dem de çîte wê jî yanî me pela de bo nimûne mirîşka de me nexweşiya influenzayê heye û me hindek nexweşiyê dê tên wekî korona. Ev wana mecalê heye yanî ji mirovî biçin bo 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 pelewerî yan jî ji pelewerî jî bên heman dem ji ber hindê jî gelek ew ew karê ajaldar ketin li ser berhemî yanî çawatiya dotinê çawatiya dê guhanî parêzîtin ku nexweş nebîtin dê çawa amanî paqijket raketin dê çawa gelînîtin dê çawa veguhastinê ketib diristahî ev wana hemiya diviya ku gelek li ser xwe bît bo hindê em hokarê nexweşiya rêkî lê bigirî nehêlin bête veguhastin bilkekî dema tu tu li marketê tiştekî dibînî sehkê kayê rengê wî yê paqij e yê dirist e eger ew cih hewê destîr day hemiya new'e lêbil û new'e kaxezeka li ser hewê kaxezê bixîne yanî ev hemî tête tu wê emeliya rewşenbîrkirina xelkê me de ewî tiştî bi kar bînî saxlem ewî tiştê şikil ser hebîtin û bi kar neyînîtin. Vî di vî biya vê hem de em wê peyamê digihîne xelkê xwe bêjînê berhemê me yê xwe mal berhemê me bi xwe ye em ta radekê gelekî baş jê piştrastîn ku yê saxlem e yê dirist e û bi karînana berhemê xwe malî ji bilî ku tu yê piştrastî ku îhtîmale gelek şû organik e yanî yanî temamen temamen gelekî paqij e kel seraserî cîhanê ew berhemên ket li Kurdistanê dibînî nahe nahête dîtinê yanî te axeke heye paqij Çi madê kîmyawî, çi madê biyolojî tê de nînin. Tu yê avdanekê dikey ew gel paqij. Ew kiryarê te yê çandinê li ser tênekirinê paqij. Yanî te berhemekî yê peyda dikey bi rastî gelek gelekî paqij. Û ev ser astê dinyayê yanî gelekî giran e. Dema em wextê berhemê xwe yê sîkê ji de girantir dikirîn, em wî pareyê êk yê deyne xelkê xwe du. Em ê piştrast bîn ku me berhemekê saxlem kirî. Ji ber hindê jî hema her xelkê me jî yanî ev e daxwazî ye xelkê me jî berhemê me hindî jê pê çê bîtin yê xwe mal kar bînîtin hindî hebîtin. Du berhem hênerê me yanî felahê me cutyarê me hindî pê çê bîtin karê xwe yê îdarekirina heywanî jî yanî rêvebirina xwe karekê zanistî bîtin û li ser xwe birawestîtin. Pizî veterinerî êkî ji wan dosta ye, êkî ji wan hevala ye, êkî ji wan kesa ye wê şîretê bidetê û dihazirin ez bawer kem yanî ew kesê ew diniyasin ce çil bingeha bin, ce çil defmeyirê bin, ce çil cihetekî akademî bin şên wê şîretê jê wergirin em yanî bi sîngekî gelekî berfireh wê nesîhetê û wê piştevaniyê dideyne ajaldarê xwe. Belê. Doktor, nexweşkeftina giyanewera pêdivî bi dermanan heye. Erê ev dermanên bo Herêma Kurdistanê tên rêveberiyê yan jî bêjin doktorê fîternerî agehî jê heye yan jî hêştî lijnekê li ser wan dermanan heye ev ê têne nava herêmê de yan jî? Belê taban li ser babetê dermana bi giştî babetê vaksîna bi giştî babetekê pêk ve girêdaye hem yê ajalî hem yê mirova jî. Nisbetî yê girêdayî bi ajalî ve rêveberiya giştî ya me samanê ajalî veternerî li Wezareta Çandinê ewa lijneka taybet a hey. Her kesekê daxwaza vaksîna înanê yan jî dermana înanê diketin ew lijne dirên te xwarê pê daçûne ser wî cure vaksînê û dermanî dikene ve û razemendiyê denê. Dema li xalê sinûrî têt daxil dibîtin yanî tête jûr ve kerentînê me li dîvçûna wan dermana dikin ka ev li dîv wan îcaza ne li dîv wan bawernama ne li dîv wan tiştê girêdayî pêkhatê wê ve ye ema rêk hebît rê bo hebîtin dête dan rê nebît jî di wan de dizivirîne ve. Nuke wezareta me ya hewl de tipirêka dabînkirina taqîgeheka taybet ku hindekî ji cûrê di van vaksînayan van dermana diristahî ev dermanê te hêne pişkinîn kirin bo piştrast bûn ku ev e yanî dermanên li dîf wan muwasefatê tenê ya hatiye berhemînan. Belê. Doktor eger em bihên behsê klînîkên êvarî bikin. Erê klînîkên êvarî yên vîternerî an jî bêjin yên giyaneweran hene yan ne? Eger hebin erê serperiştî ji layê hev ve tête kirin bi wanan? Taban kê di veterineriyê bi giştî wek destîrî wek karkirin dayî sendîkayê ne. Sendîka moletê detê û vê dîmayê bi taybet piştî ev qeyrana henê peyda bûy. Yanî komeke mezin a pizîşkê di veterineriyê yan jî harîkarê wan a dest pê kirî yanî ew klînîkê teve kirîne li cihê cuda cuda li parêzgeha Duhokê li nav gunda li nav cihê tosa. Ew yanî wek karek yê pîşeyî yê tê de şûl dikin. Def me yanî ev tişte nîşanekê baş e. Êk ew pîşeyî geşê diketin û pirêka van klînîka em şên wê hişyara pêdivî wan xizmeta pêdivî muhawilê bikin bigihînine ajaldarê me. Zayden ew kêmasiya layenê hikmetê de çêbû ku neşêt wan dermana peyda ket bi şêwekê dirist. Êdî ew kertê taybet yan jî ew klînîkê tenê yanî yê wê feraxê yê û boşatiya henê pir dikene be. Belê. Doktor dê destîriyê ji te wergirim dê berev reklaman veçîn û paşan dê vegerîne. Festîvala Havînê ya Mazîmol mezintirîn festîvala havînê li Duhokê li berwarê 21 hejdê hête sazkirin û heta dumahîka Cejna Qurbanê dê berdewam bît. Pêşkeşkirina şoyên cîhanî û ahengên mezin. Çendîn hunermendên mezin beşdar in di nav vê festîvalê de. Kernevalên Agirî û Sîrkê dê hêne encamdan. Bo her keseka 25,000 dînarî carekê navê te diçîte tîrûpişkê de. Tîrûpişk li roja dumahiya festîvalê dê hête encam. Mazîmol guhrênd berdewam in. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobayîlkirine di bazarê de. Ji corê Amsterdam S1, Amsterdam S2. Her hawlatiyekê mobayîlekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê be wî çîtek pişik kêşanê de. Belê bînerê nija xweşewî vegerêne ve bo bernameyê Vara Badînan da ku berdewamiyê bidîne. Belê doktor vegerêne ve sohbetê xwe ve. Bawerim hewa taqîgehek ya hey ew taqîgehena henê ya vîternerî gelek ya mezin e. Lê ew henê pêtivî ya kafî ye bo bijîn parêzgeha Duhokê yan jî pêtivî ye pitir bihên danan? Belê taban xizmetê veterinerî êkiş stînet serekî Gihandina vê xizmeta ew e ku te taqîgehê yanî dirist hebin bişên taybetî bi warê nexweşî ajalî de bişên. Yanî dewrê xwe bibînin û destnîşankirina van nexweşiya bikene ve. Çimku eger destnîşankirina nexweşiya dirist nebît, çareseriya wê jî bi diristahî diyar nabît ka dê yanî dê çawa bît. Ew taqîgeha nûke me li parêzgeha Duhokê taqîgeheke here pêşkeftî ye ser astê ji Herêma Kurdistanê û ser astê Iraqê jî û belge ser vê çendê jî yanî ew haletê dîmahî ew înfluenzayê peyda bûy. Yekem car li defme hate teşxîskirin û ew teşxîs yanî ew destnîşankirina ka çi corê vayrûsî ye dema virêkî taqîgehê ji derve li welatê Brîtanya heman teşxîs derketine. Me ew kereste jî mîrê pêdivî bo karê teşxîskirina veterinerî me li berdest heyîn û taqîgeha me eger şiyanê darayî bi diristahî li berdest bêne dabînkirin ez bawer dikim her tiştekê pêdivî bête destnîşankirinê me me pêçêbûnê heyîn. Bi taybetî ku yanî nûke zanistê teknolojiya destnîşankirinê de zanistê dibêjinê yê molecular biology yan jî PCR teknîk ew li berdest e me muxtebera me de heye yanî şîna êk cûrê amîrê me duê. Komeka dî ya amîrê teşxîskê yê sîstemê nî de me yê teyîn. Ji bilî hindê me jimareka baş ji kadirê pêşkeftî yê tê de heye yanî bawernameyê macisterê taybet di warê xwe de yê teyîn. Yanî ev hemî tişteke ku mirov keyf pê têtin. Te muxtebereka êk her ya amade şilayê stafî ve her şilayê amîra ve. Ew kêmasiya def me çêdibît ew e ku taqîgeh xwe diviya ku Hinde standerê taybet ê tên ku em hewl deyin wan bi cih bînîn. Bo hindê ku em li gel taqîgehê cîhanî û ew bawernameyê cîhanî bi taybet ê girêdayî bi AIZWê di karkirinê ve em bi şey bi cih bînîn. Em neşêne wek parêzgeha Duhokê bikeyn lê li ser astê wezaretê jî bi rastî yanî ew ew kêmasiya çêbû ku ewan jî hewl daye yanî gel me da pên û taqîgehê me pêş bêxin. Evro ke taqîgeha veterinerî ew kerestê li def me têne pişkînîn kirin. Li hemî taqîgehê Herêma Kurdistanê hindî wan nehêne pişkînîn kirinê. Yanî lûdekê mezin li ser taqîgeha me û beramber de pêçêbûnê me bo dabînkirina pêdiviyê wanê taqîgehê bi rastî gelek gelek sinor dayne. û ev jî yanî bo me dirist ket. Ber hindî jî em yê hewl dayîn pirêka wan proja wan nivîsê re me yê berdewam ce wezaretê bi xwe bin ce çende cara pirêka cenabê parêzgehê bin li vêrê li Duhokê yanî tiştekî bo dabînkin taqî çî me vê dîmayekê projek pêşkêşî wezaretê kiribû ku dahatê taqîgehê rêjek ji wê bi zivrê te ve bo her karê taqîgehê û kirîna kerestê tu ya dî jî hindek ji wê bo stafê taqîgehê bi xwe bît belê cihê daxê ye li wezaretê razem ser nehat bi goreyê ew telîmatê divê dîmayê ket wezareta darayî. Yanî hinde tişt yanî rastî mirov li ser baxivîtin. Yanî em bêjin eger me ew desthilat heba li parêzgeha Duhokê, me ew nîvçe serbixweyî heba, em li çi yanî taqîgeh me bikeyne taqîgeha komerceî, yanî taqîgeha bawer pê kirî ser astê hemî Iraqê. Taybetî cihê me parêzgeha Duhokê cihekî gelekî gelekî stratejî ye. Em ê li ser sinorê welatê Sûriye welatê Tirkiye. Evro ke em diçeyin yanî rolekî gelekî baş bibînîn. Pirêka yanî taqîgehekî wesa danîn ku ya bawer pê keribît îmkaniyat li ber dest. Ê bi rastî yanî me ew îşyanêt me heyîn li ber dest em ê kêne di xizmeta taqî de bes ev e gelek kêm e û pêdivî taqîgehê pir naket û pêdivî û toma stafê jî yanî pir naket ev. Belê. Du eger ez serhateke dîtir bêjîn ji bilî wan cihên ne destîrda yên ku bêjîn ji dervey Duhokê yan cihên dî ev goştê hene yan jî serjêkirina ajalî Her wesan difiroşin. Ev cihên destîrday erê hewa hink li wan nêrin, hewa yasa û rênmayî bi wan hene. Heta bijîn di buha jî de erê çenda hene ji lê ve serpiriştî lê tête kirin yan? Belê taban her cihê girê berhemê ajalî ve ce çi dana tîrdiya bî ce çi nayê bîtin yanî em dikêne ve pirêka tîmê taybet in yê saxle giştî ya veterinерî ew dîvçûna we dikin we me li hemî qeza ev tîmê te yê çalakê te heyîn û tîmê me jî yanî tiştê baş hemî pizîşk bi xwe derdikevin yanî me kadirê wesatî yan jî harîkarê pizîşka gelek kêmê te heyîn me pir dixtorîn ji ber hindê jî pizîşkê me yê di nav lijna de yê di nav bazarî de seredana ma dikin seredana kargeha dikin cihê goşt goşt firoşa jî seredana wa dikin û bi erkê xwe radibine. Bi goreyî gelek cara rênmayê girêdayî wê deverê hinde detayên din hinde rên ser wana dirist bin li hinde deverê dî em tiştê nakin. Vêca ev tiştê henê bi rastî bi tensîq li gel kargeriyet nav kargeriyet qeza ew ê hev rê veçît. Ema bes wek erk wek wacib rastî yanî em ê dikeyn hêk pirêka wan bingehêt me. Û stafê me ew ê li wan dira û tîmê me yê gerok. Hevkariyeke baş me li gel bi taybetî layenê asayîşa aboriya heye gel ta radekî gel çavdêrê bazirganî û heta tîmê saxlemiyê yê rêveberiya saxlemiyê jî yanî me hageş ê ku du heye bi taybetî di warê rênmaya de çimku dema te pitir ji layenekî hebîtin seredana yek hemû cih biketin tiviya ku rênmayê te wan wekî yek bên de ew îzdîwacî jî netêgihiştin tê de bît. Ez bawer im parêzgeha Dûkê bo vê tê hemahengê. Ez xwe gelekî mirtah bim. Ew lijna bilind ewa parna saxlemiya giştî ku heyvê carekê komîne ket wa daîrêt menî hemiya ku kete vel bin serekê û biryarê li ser va tiştê tenê evêt muştereka te den bo hindê xeta civakê me yan jî xizmeta heranî li parêzgeha Dûkê sifrê vedin. Belê doktor ew hin pêgîr nebin têne sizadan yan ne? Heta nûke hindek hatîne sizadan derbarê vê çenda he? Em hindîş me pêtin em sizadana denene alekî. Bo çunka em bêjîn sizadan di mohîk qonax e ku mirov li gel xelkê xwe bi kar bînî. Tin em babetê pitir yê hişyariyê, dîvçonkirinê û huşdariyê û piştîngê teehud ji wergirtinê, piştîngê şnîka em sizan me yê teyn, destekirina ma yanî qonax qonax em vê re çîn. Bo hindî çunku gelek ji xelkê rastî yê şehrezanî ne ser va tişta. Hindek têne pandinê yanî bo nimûne berek dê Barekî înî danî te de bêtin ve bila lê ez piştî fetreka dîhêmê an jî mecal hebû û ew neyê dirist e dikan jî nizanî te ew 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 tiştê henê bi rastî kar wê çawa ye. Ema tîmê diçim sel dibin. Yanî ji ber hindê ez bêjim ev babete yanî hindî pê çêkin me siza dana xelkî ne ji ber hindê jî veguhastin bo dadgehê bo hakimî halete gelekî kêm û nadef me çêdibîtin. Yanî di qonaxê destpêkî de muhawile dikin cewaza wan serpêçiya bikin wan xeletiya bikin dev xelkekî peyda dibît. Hinde ca jî Ev min ke bas lê kirîn têgihiştin tirên maya de em dikin. Hewl deyn yani rêka hevalêt me ce çi saxlê me ce çi qismê dî bin xelkêt menî bi karê me ve. Bo nimûne bazirgan in, ev ê teyra difiroşin, ev ê mal difiroşin, ev ê difiroşin. Yanî kombîna li gel bike, cara li gelê ku dirîn nexwarê, babetê ku nisbetî me pêdiviye bigihîne wana hewl deyn lê bigihînên. Yanî em di vî bûya vî de hem hevriyê û hem çûna wana em texsîrê nakin tê. Ez gihiştine wê qonaxa bi dilî ew me divêt. Me bi warê taybî goşt firotin de me baş e û em ê ser şûl dikin ku ev cihê goşt firotinê cihê paqij bin. Ew xelkê tu wî şûlî dikin cilkê tu wat paqij bin. Yanî tê nagihim yanî îlla êkî cilkê tu xîn pê zanî ev e goşt firoş e. Bila cilkê tu pîs bin, bila xîn pê ve bîtin bes bila wî neketin, berçav nebîtin. Cilkê spî nûke li hemî dinyayê cilkê spî û berdevkê spî yê lûnî û destgulavê serî. Yanî tu êkî wisa dibînî dilê mirovî çi te goştê wî. Eşnîka ew goştê het paqij û nîne û qişkî pê venîne pîsatî pê venîne. Ev hewl dayîn vî tiştê henê wek kurê karkirinê bi cih bînî. Zayîden cihî bi xwe. Yanî bo çi dê çi hende welata dê çi her bêhna goştî lê nahê. Goştinekî xwe te dê çiye cihekî wisa. Bo çi dê çiye bazarekî îştî evê cihê kombîna goşt firoşiye. Dema tu digihî wê rê divê ku tu difina xwe bigî. Ev gilêşê hat, ev pîsatî hat. Yanî eve yanî şêwazê ne şaristanî ye. Em ê hewl dayîn bi rêka xwe wek wek rêveberî û ne gel wan peywend em xelkê xwe qetê pê bînîn ku yanî mumaresekirina tiştê sax xizmeta we diketin wek şûl û xizmeta civakî diketin wek wek giştî jî yanî bi rastî ev yek ji wan peyama ye em hewl dayîn ser şûl keyne. Doktor te axiftina xwe de amaje kire hindek ku cihên teyran firoşin yan jî bêjin heta Baxçegiyanan eger bêjin li Duhokê herê şilayê hewa ve dîvçûnek yan hemahengiyek digel van cihan heye? Belê taban baxçe û baxçe me du ciyê teyne li yana Duhokê komeka mezin a ku tira heye xwe dan kirinê û me li Sikirê Duhokê bi xwe jî li wêrê jî hindek ne xwe dan kirine. Beş wan cihane nisbetî tîmê me ew ê dîvçûna Va ciha dikin yanî bazara dikin û dikana dikin eve seredana wan dikin. Ew tiştê pêdivî bît nisbetî me wekî raportê digihîtin. Eger babet mihtacî danistanê bigihî danistandinê. Eger pêdivî raport em raport bo layenê peywendîdar bi rê dikîn. Qaymeqamiya qeza Duhokê û yan jî qaymeqamiyet menî bi vî babetî ve. Belê. Doktor me gelek pirs heyîn lê demê me berev dumahiyê ve çîtin. Li dumahiyê axiftina te û herwesan şîreta te çi ye? Carê ez spasê we dikim çunku yanî başa we Badînan yê hewl da tu pêka vê saetê û vê nîv saetê peyamekê ce çi hikimraniyê bî, ce çi peyamekê şaristaniyê bî, ce çi peyamekê seqafî, ce çi peyamekê perwerdekirinê bî tu bigihînî te xelkî. Yanî hêvîdarîn em jî bişê gelo tu wê peyamê de bigihîne xelkê xwe. Me hemiya êk armancêk em civakekê pêşkeftî danî, civakekê paqij danî, civakekê saxlem danî. Besek ne ser hesaba tiştekî bîtin. Ew tewazin ragirtina henî hikûmetê hinde tişt heyîn diviya ku bêne bicihînan, medenî hin tiştê heyîn divên, take kesê jî hinde tişt ditin. Em hemî pêk ve li cihekî bin ew cih jî dikem serekî tê de mîdya digêrîtin. Hêvîdar in yanî hîn jî serkeft karê xwe de. Xelkê me jî yanî mustefîdê serkî ji peyamê ka kî ye yanî ew jî hewasilê de bin gel we de û peywendiyê bi we bikin şit hebin bigihîne we. Zêdebarî bigihîne me jî wek hikûmet yan jî wek peywendîdar bi xizmetê dixwe yanî bi sîngekê berfireh em jî pêşwaziyê lê dikein û spasiya wan dikein pêşwext. Zor spas bo te doktor. Gel wî. Belê bînerên hêja xweş vî demê de bernameyê Vara Badînan hate pêşkêşkirin li ser karê rêveberî veterinarî bi mêhvandariya Doktor Diyar Tayib rêveberê rêveberiya fîtê li Duhokê. Hêvî me şevîtin xizmeta hewa kirin. Ta rojê hatî bimînin şad û trahewa.